Emrê min 10 sal bû min diresima. Bes ne ew resma min serê xwe pêr biêşanda. Min nedixwest ez biresimînim. Bawerê me hîwak cana min tiştî çê dikirin min nedweqandik ez tişta derxim. Ewilî yanî resmek adî bû. Her çû min dixwest ez mewhîba xwe mestir bikim. Bes dîsa jî min digot xwendina min ser her tiştî re ez dixwazim bixwînim. Resma min destpêkê navê min navê min Kurdî. Piştre em navê hevalê xwe resima. Dibistana xwe resima. Min tiştî diresima Sultan Abdullah Öcalan. Ê jinê her gelek tişt. Bilakis min digot bera şaş ji bo carek din xweşiktir derkevim. Nizanim nexwest tişkî kêfa min jêr bê nexwest ez ji dû wî vegerim. Tiştek dixwast tiştek ez bixwazim ez bigihînim serî. Min di resiman de digot biresimîn digot tiştek destê me re teb lazim me re ti carî veneşêr karkê min. Yanî min dixwe min digot yanî ez hexwastî ez guh nadim resm ez ê bixwînim. Îja piştî wefat kir rehma Xwedê lê bin îja min xwest ez ez derxim. Umniyeta kalkê min bû ez xeyalê xwe pêşkêşî xelkê bikim xelk mewhîban bibînin. Gelek tişt hene ez karim çêkim bes min nedweqand îro ez werim yanî. Haziriya xwe werê kiriba min karîba gelek tişt çêkiribane. Di bin vî konî de du berhemên hene yek jê suretê serokatî ye û yek jî suretê jina kurd e. Karê jina kurd dike. Em xeyalê xwe derxist jina kurd karib her tiştî bike. Wexta em ji tişkî hez bikin û daxwaza me hebe em karin her karî bikin. Her kar em karin bikin. Ez cejna hemî jinan pîroz dikim û jin jiyana azadî.